bunan mangirtina ajotvanen kamyonan berfiurehter dibe. Liçendin bajaran rojilate Kurdistan u Iranede, tevi berfirehter buna mangirtina ajotvan u khwedien kamyonan, ji aliye sendikayen chur bijur, ajotvanen taksi u taksi telefonian, ajotvanen vanet u minibusan, u verzer u ketkaran ve pishtevani livan hatekirin. Li zêdetir jî sed û şest û çar bajarên Rojhilatê Kurdistanê û seranserî Îranê de mangirtina ajotvanan berdewam e. û li çendin cihên hestriyar ên vekxalên sînoriya Pervîz Xan, piştevaniya Çîn û katên civakê bi taybet ajotvanên takîsî û taksî telefoniyan, sendîkayên sernaserî û deveriyên ketkar û mamostayan û verzeran, sînemakaran, hejmarek ji malbatên şehîdên tevgera cîn ciyan azadî ye. Dukandaran û ajotvanên otobûs û mînîbusan û maşînên barhîlgirin din, piştevaniya tevav li ajotvan û xwediyê kamyonan hate kirin û mangirtina wan bi rêwa, aştîşwazne û mafwazne bînav kirine. Ji aliyê din ve rejîmê bi maşînên swêyên barhîlgir dest avêtiye ve guhasîtinan, ku li rêyan de rastî berxwedan û berteknîşandana ajotvanan tên û maşînên van têne şikandin. û rejîm heta nîha li ve hewla swê de ji rastî şikeste hatiye. Dembo deme ajotvan zêdetir tevlî mangirtina seranserî ya ajotvanên kamyona dibin. û ev mangirtin bûye serî hildanek li hem berbêdadî û sîtemkariya rejîmê bi ser xelkê bêzarbûyiyê Îranê û her roje katên cuda û sendîkayên pîşeyî, çandî û heta siyasî û hîzb û aliyên siyasî jî piştevaniya swê ji vê hewldana rêwa ya mafwazanê dîdin suya.